Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêjan em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Ev bernameyê me jî ev dersa me jî li ser eqîdê ye. Ev di eqîdê de jî erkanê îmanê me dijmartin. Em ser wa sekinî bûn. Îdî me di dersê xwe î çûyî de ser baweriya bi melaîketa em sekinî bûn. Îdî di bin ewka melaîketa de jî ev ruknê îmanê a bi melaîketa de em dixwazin bi wê munasebetê em behsa cina jî bikin. Êdî ji ber wê ev dersa me di heqê cina de ye. Êdî cin wucûbul îtîqadî bi wucûdî bîhim. Yanî divê meriv bawer bike ku cin jî hene. Yanî çawa ba melaîketê Xwedê hene mexlûq in, hene navê wan melaîket in. Hinek mexlûq jî hene navê wan cin in. Ew jî weke melaîketa nayêne dîtin. Yanî meriv wan nabîne. Melaîket û cin meriv dibînin lê meriv wan nabîne. Îdî ev jî Divê meriv bi hebûna cina jî bawer bike. Lewra di Quranê de cî standiye, Xwedê Teala di Quranê de beyan kiriye ku hinek mexlûq hene navê wa cin in. Pêxemberê me jî tebî li ser sekiniye, behsa wan kiriye. Îdî ev cin jî yek ji gerem divê meriv bawer bike, lewra Tedî ne ji erkanê îmanê ye lê belê bi vî şeklî ji erkanê îmanê ye. Ji ber ku Quranê behsa wan kiriye em mecbûr in bawer yanî gotine cin hene em divê bawer bikin bi hebûna wan. Îdî ev cin jî tebî Xwedê Teala di Quranê de wiha behsa wan kiriye Wema xelaqtul cinne wel inse illa liyabudun. Min cin û ins dibê min ji wan ji bo îbadetê xwe xulqandiye. Yanî çawa însan ji bo îbadetê Xwedê hatine xulqandin û di vê dinya hinê de mukellef in û mesûl in, di îmtîhanê de ne însan di vê dinya hanê de û wî şeklê ha Xwedê di Quranê de beyan kiriye gotiye min cin jî ew jî wek însan a wa xuliqandiye, mexlûqin hene navê wa cin in. Û min ew jî ji bo îbadetê xwe xulqane, ew jî di vê dinya hanê de mukellef in, ew jî di îmtîhanê de ne. Û wî şeklê ha Xwedê behsa wan kiriye. Sed ayetkî de dijî Xwedê gotiye, Ya me'şerel cinnî vel insî in istata'tum en tenfuzû min aqtaris semawatî vel ardî fenfuzû la tenfuzûne illa bî sultan. Gotiye gelî me'şera cin û insana yanî in istata'tum en tenfuzû min aqtaris eger hûn bixwazin ji aqtarê mesele yan ji asîmana û ji dinyayê derkevin yanî hûn bixwazin karibin ji milkiyeta Xwedê ji daîra milkiyeta Xwedê hûn karibin derkevin derkevin ama hûn tebî nikarin derkevin. Yanî di destê we de quweteke, sultaneke, quweteke ku hûn karibin ji ber Xwedê birevin û milkiyetekî hûn herin cîkî dî ku haşa xwe ew de ne di destê Xwedê de be, ne di bin saltanet û hakimiyeta Xwedê de be, cîkî wisa tune ye. Yanî êdî ji ber wê nake, yanî ev me em ser vê ew dikin. Yanî insanekî ku yanî te dî însan yanî Xwedê Teala ji însan re dibêje yanî hûn çene ku jî hûn di bin hakimiyeta min de ne. Cîkî ku ne hukmê min li wê dê derbas nebe, cîkî wilo tune ye. Hûn hene ku jî hûn di bin hakimiyeta min de ne. Îdî tebî em ser vê ye mana wê ya gelî însan cina û însan. Anî Xwedê Teala va di vir de behsa cin û însana kiriye ku cin û însan weke ew jî wek hevdû li ba Xwedê Teala mukelef in. Vê xusûsê de gelek mesele heta 40 yanî 40 ayetî 40 ayetî jî behsa yanî cina kiriye di Quranê de. Yanî gelek di Quranê de cî standine cina. Xwedê Teala gelek behsa wan kiriye. Lewra ev Quran çawa ji me re ye ji wa re ye jî. Ji ber wê tiştê li ser me farz û wacib û mukelef in ew jî bi wa tişta mukelef in. Ji ber wê ciyê wan jî di Quranê de Xwedê pir cî daye wan. Di ayetkî de Xwedê Teala Celle Celaluhu di wiha gotiye Ve iz sarafna ileyke neferan minel cinni yestemi'ûnel Qur'ane felemma hadaruhu qalu ansitû Xwedê Teala ji pêxemberê me re dibê bîne bîra xwe me wextekî hinek berê hinek cinna daba te. Me berê wan daba te, te Quran dixwend, ji sehaba re te Quran dixwend, ewa jî li we godarî dikir. Wexta ku hatine yanî xebera pêxember di vir de ji wan tune bû. Pêxemberê me ne ji wan re Quran dixwend, ji sehaba re dixwend ama ew jî bi riya xwe derbas dibûn. Xwedê Teala berê wa da ba pêxember ji bo ku dengê Quranê here wa. Ew jî hatin û nihêrtin wa hinek mesela însan ji xwe re civiyane û pêxember ji wa re Quranê dixwîne, ew jî çûn ji xwe re li wê dirê godarî kirin. Îdî wexta ku çûne huzûra Resûlullah û godarî kirin, xebera Resûlullah ji wan tune bû. Gotin ji hev re gotin ku sukût bikin ka em li vî însanî godarî kin ev çi dibêje. Em kam goyê xwe bidinê de ev însan çi dibêje. Felema qudiye wellew ila qewmihim munzirîn. Wexta ku îş qediya yanî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem xeberdana xwe Quran wehya ku ji sehaba re dixwend qediya îdî rabûn û çûne nav qewmê xwe. Çûne nav nav qewmê xwe ew tiştê ku ji Resûlullah elimî bûn ew Qur'ana ku jê hîn kirin çûn ew tişt ji qewmê xwe re xwe re gotin. Qalû ya qewmena enna semi'na kitaben unzile min ba'di Musa musaddiqan lima beyne yedeyhi yehdî îlel heqqi ve îla tarîqin mustaqîm. Got ya qewmê me, me li kîtabekî godarî kiriye, ev kîtab pey Musa re nazil bûye, yanî Hezretê Musa selamê Xwedê Teala lê bin. Ev Quran yanî ev kîtaba ha ku Quran e di pey Musa re nazil bûye ama tesdîqa va kîtabê beriya xwe teva dike. Yanî li ser etbaê xwe wacîb kiriye ku îmanê bi temamê kîtabê va pêxemberê berê bînin û ku etbaê xwe bi wa de ji wa re gotiye yanî ev kîtabê berê ku ji ba Xwedê hatine teva îmanê baweriyê bi wa bînin tev rast in ji ba Xwedê ne. Tebî berî ku yanî tehrîf bibin berî ku ev ehlê kîtab kîtabê xwe biguherînin. Yehdî îlel heqî ev kîtaba ha ku di pey Mûsa re hatiye ku Quran e riya heq nîşanî însana dide û berê însana dide riya rast. Ya qewmena gotiye ey qewme got ya qewmena ecîbû daîyallahi we amînû bihî cewaba daîyê Xwedê bidin yanî pêxemberê Xwedê. Te dî Xweda mes te dî pêxember insana dawetî riya Xwedê Teala dike. Pêxember daîyê Xwedê ye yanî insa pêxemberê Xwedê insana dawetî riya Xwedê Teala dike. Îdî gotiye gelî qewmê me Werin em tev de vî pêxemberî qebûl bikin û em îmanê bi Xweda û pêxemberî wî bînin. Yexfir lekum Yexfir lekum min zunûbîkum we yucîrkum min ezabin elîm. Wê Xwedê Teala bi vî şeklê hanekê gunhê we bixefirîne û wê we ji ezabê xwe yî elîm ji cehennemê wê Xwedê we biparêze muhafaza bike. Dî ev grûba ha, ev firqa ku yanî cina ku hatin li pêxemberê me bûn misafir û guhê xwe danê de yan lê civiyan û guhê xwe danê de rîwayet dibêjin ev ya ji cinê Nuseybî ji cinê Nuseybînê bûne. Tê Nisêbîna me. Ev Nisêbîn de bî kitab dibê nîzîkî Diyarbekir e yanî rast e yanî zaten Nisêbîn nîzîkî Diyarbekir e. Hineka jî gotiye ji cinê ewkê bûne Neynewa. Neynewa jî ev şehrekî ev ya bajarekê li Iraqê ye. Nîzîkî Mûsilê ye. Wer hasilî vî şeklê hanêkê hatin ba pêxember bû şeklî ew kirin. Îdî di gelek ciya de yanî di rîwayeta de li gorî rîwayetê hedîsê yanî siyerê ne carekî gelek cara hatine ba Resûlullah û Resûlullah ji hinek carna jî Resûlullah xisûsî ji bo wan çûye. Çûye cîkî tenha û li wê dirê hatine lê civiyane û Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ew ji wa re ew kiriye, ji wa re Quran xwendiye, ji wa wa telîmî Îslamê kiriye mesele yanî Îslam bi wa daye hînkirinê. Wî şeklê hanê rîwayet vê mewzûê de pir in, em pir zêde dirêj nekin. Îdî ev eqîda cinna eqîdeke wilo ye yanî ekser ehlê yanî te dî evê ku bawerî bi kitabê semawî aniye etbaê pêxembera teva baweriya wan bi hebûna cina heye. Lewra di kitabê semawî teva de jî behsa cina derbas dibe. Lê belê hinek vanê ku baweriya wan bi kitabê semawî tine ne hinek felsefecî hene van felsefecî hineka jî înkara cina kirine gotine cin tine ne. Tabii delîlek destê wan de tine ye. Delîla destê wan de ev e dibê em nabînin. Tiştê em nebînin em pê bawer nakin. Ev jî ne tiştekî rast e. Gelek tişt hene meriv nabîne jî meriv pê bawer dike. Meriv eserê wan dibîne. Mesela em bayê nabi nabînin ama em eserê bayê dibînin. Em dinêrin tiştin û lo dar dileqin, ew dileqin. Meriv wî şeklî ferq dike ku yanî ba heye. Ya xwe meqlatîs mesele. Mesela di meqlatîs de wexta tu nêzî hesina dikî wî hesinî dikişîne ba xwe. Ew quweta meqletîzê ku tişta dikişîne ba xwe tişkî nayê nayê dîtin. Tenê em vê dibînin wa hesinek mesele ber bi xwe dikişîne yanî ber ber pê diçe. Evî mesela rih insan rih nabîne te rih çawa ye çi ye şekilî ye. Em zam tev zanin yekî sax û yekî mirî ne yek ne yek in. Wesar yanî ev tiştê ku di heqê ewkê de yanî ilm û ewkê gelek tişt ew kirine yanî hene lê çav her tiştî nabîne. Hissiyatê însan her tiştekî ferq nakin. Îdî ev cin jî yanî ev delîla ku bêjin ji ber ku em nabînin tune ne ev ne tiştekî yanî delîleke rast nîne. Ama Piştî ku Xweda pêxemberê Xwedê Teala gotine hene, em bawer dikin ku hene. Xwedê di Quranê de gotiye heye, Quran jî kelamê Xwedê ye. Lewra Xwedê Quran mucîze ye. Xwedê gotiye ger hûn bawer nakin Quran kelamê min yek wekî wî bînin. 1400 sala kesî nikaribe yek wekî wî demek kelamê Xwedê ye. Ê Quran dibê va hene cin, ê wexta hebin, Xwedê Teala gotiye heye, dê me hene. Pêxemberê me ti dî pêxember bi rastiya xwe meşhûr bûne, ti car haşa hîle û ewk nekirine, Quran delîla rastiya wan e. Wekî dî jî gelek mucîzê wan. Ê mesele pêxember gotine hene demek hene. Ji ber vê nakê welew me bi çavê xwe nedîtibe jî piştî ku ewk dikin hene. Yanî werhasilî ev mesele jî ewkeke yek ji yanî ji eqîdê ye. Lazim e Em bawer bikin ku mexlûqin hene navê wan cin in. Îdî ev cin heqîqeta van cinna mesela heqîqetul cinî heqeta cina çi ye? Cin tabi ew jî mexlûqekî wek melaîketan e. Çawa melaîket mesela em wan nabînin ji ber ku Quran û sunnet dibêjin em baweriyê bi wan tînin ku hene me bi çavê xwe nedîtine. Yanî ev cin jî tiştekî wilo ne. Mexlûqekî bi wî şeklî ne. Ji ber wê îdî te mesela ev cin yanî wesfê wan ew kê cina çi ne? Ma werede fî beyanê heqîqetî we sîfatî tê heqê sîfetê mesela cin cina de rîwayet û ew kê ku hatine yan ya xwe ayetê Quranê ka hatine. Mesele te dî tiştê ku meriv çavê xwe nebîne dî ka Quran û sunnetê çi gotine. Em ancak wê bawer mesele bikin. Îdî ji ber wê nakê wiha di ehka di ewkê şer'î de nesê şer'î de gotine ku ev cin jî weke ewka melaîketa yanî ne ji sinfê melaîketan e fehum mexlûqatun suflîye. Tedî melayket mexlûq ne ulvî ne mexlût ne hinek mexlûqê dereca wan ba Xwedê bilind e. Ti cî çunku melayket bê emriya Xwedê ji wan çê nabe. Xwedê wan ji bo îbadetê xwe xuliqandiye û ne di îmtîhanê de ne, bû bele îbadet ji wan re fitret e û wî şeklê hanêkê yanî Xwedê meqamekî bilind daye wa. Îdî ev cin newlo ne, cin mexlûq ne suflî ne, yanî ew jî di dinyayê de ne, di erdê de ne, ne ji ehlê asîmana ne. Mexlûqûne min marîci min nar e, ji agir hatine xulqandin, agirê ku wilo ewk yanî ev agirê bê dûman, yanî dû tê tine ye, agirê safî, ji wî agirî mesela hatine xulqandin. Werhasî di Quranê de behsa wan derbas dibe. Mesela Xwedê wiha beyan kiriye, Xeleqel însane min salsalin kel fexar. Xwedê Teala însan ji salsalê ku weke fexarê ye Xwedê wî însan xuliqandine. Yanî ev însan ji çi xuliqîne? Salsal ev ew ke ev heriya hişk wexta ku tu destê xwe didiyê lê dixî ting ting jê tê. Mesela weke çawa ev qehfik. Tedî fexar jî navê qehfika ye, qehfik em dibêjin evê cêr mêra jê çê dikin felan, tedî cêr ji qehfika ye. Wexta meriv destê xwe jî lê dixe ji ber nava navayê valê ye, ting ting jê jê tê. Mesela însan jî wexta ewil heykelê ku Xwedê ji însan re çêkiriye ew jî navayî vale bû wexta ew ku ting ting jê dihat. Xwedê Teala însan ji wilo çêkiriye, ji wê axê, ji wê heriya ku hişk bûye û mesele ting ting jê tê. Ve xeleqel canne min marîcin min nar. Xwedê cin jî ji ewkê xuliqandine. Ji wî agirê ku bê dû ye. Wî agirê bê dû Xwedê Teala ji wê cin xuliqandine. Îdî ev cin can ku dibê xeleqel can ne can ev weke Adem. Adem çawa bavê insana ye? Mesela Adem bavê insana ye. Ev can jî bavê cinna ye. Yanî ji insan re tê gotin benî Adem yanî zarokê Adem. Ji cinna re jî jê tê gotin benî can. Yanî ê zarokê can navê bavê wa yê ewil ku Xwedê wî xuliqandiye navê wî can e ji wê xuliqandiye. Tebî ew can ne ku şeytan nîne. Ê ewil ku yanî Xwedê Teala cin jê xuliqandine weke Adem Xwedê Teala însan ji Adem ew jî bavê cinna ye ew ya ew ne şeytan e yani ne îblîs e. Ev şeytanê ku însana dixapîne û berê wa deriya kufr û dalaletê ku li Hezretê Adem re secde nebir û bêemriya Xwedê kir ew navî îblîs e. Îdî ev can bavê cinna ye. Îdî wer hasilî Xwedê Teala di ayeta Quranê de tebî va tiştê ha beyan dike. Qale ma mena'eke ella tescude iz emertuke qale ene xeyru minhu xelaqtenî min nar ve xelaqtehu min tîn. Ebî ev ayet ser ew kê ser xulqana ka cin ji çi xulqan ji çi xuliqîne. Ti dî însan ji heriyê, ji axê Xwedê Teala wan xuliqandiye. Melayîket me derbas kir, me got Xwedê wan ji nûrê xuliqandiye. Îdî ev cin ji çi xuliqîne? Xwedê Teala di vir de dibêje, min ji wexta ku ji Îblîs re Xwedê Teala emrê wî kiriye gotiye ji Adem re secde bibe û nebiriye. Xwedê jê re pirsiye gotiye tu çima secde nabî? Tu çima emrê min dişkînî? Gotiye ez jê çêtir im. Yanî irqa min ji irqa wî çêtir e, ev ev irqçîtî ewil ji şeytan hatiye. Yanî eslê min ji eslê wî çêtir e, te wî ji te min ji agir xuliqandiye û te wî jî ji axê xuliqandiye. Agir ji axê çêtir e, wilo gorî serê xwe de wisa çêkiriye. Bûy şeklî ew kiriye. Îdî ev yanî di vê ayetê de delîl e ku va Xwedê Teala însan yanî cin ji agir çêkirine. Xwedê Teala cin ji axir çêkirine. War hasilî ev cin jî berî însana hebûne. Yanî zemanê xuliqandina wan kengî Xwedê wa xuliqandiye. Li gorî ayetê Quranê tê fêmkirin ku Xwedê Teala cin berî însana xuliqandine di erdê de. Di vê ayetê de ew ki Xwedê Teala beyan kiriye, Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Ve leqed xelaqnel insane min salsalin min heme'in mesnûn. Me însan xuliqandine ji salsalê, ji wê heme'a mesnûn. Yanî wê heriya reş û ku wilo hişk bûye û ewk bûye deng jê tê. Wel canne xelaqnahu min qeblu min naris semûm. Me can jî berî insana xuliqandine, qeblu. Xelaqnahu min qeblu yanî berî em insana bixuliqîn me cin xuliqane ew jî ji agirê semûm e. Îdî bi wî şeklê hanêkê yanî ew yanî werhasilî الريح الحا semûm çi ye digotî dibêje الريح الحارة القاتلة ew weke bayekî germ Tedî agir wilo weke bayê germê ku insana dikuje, me ji agirkî bi wî şeklî xuliqandiye. Werhasilî di vê de wilo hatiye ew kirinê. Îdî ka eceba ev cin, cin ji wan re eceba ewk heye tine. Yanî zuriyet. Ji cinna re jî wilo zêdayî û ewk filan bêvan, ew jî Xwedê Teala di Quranê de gotiye, behs kiriye, gotiye zuriyeta cinna jî heye. Yanî çawa însan dizewicin û tedî nesla wa zêde dibe, wilo cin jî wilo ne. Xwedê di vê ayete wiha beyan kiriye, gotiye ve iz qulna lil melaiketi iscudû li Ademe fesecedû illa iblîse kane minel cinnî fefeseqe an emrî rabbihî. Xwe dibêj emrê riya emrê Rabbê xwe dergetiye şeytan yanî yanî îblîs derketiye edî Xwedê gotiye efe tettexîdûnehu ve zurriyetehu ewliyaa min dûnî ma ew nê rabin ew îblîsê ku ji bavê we re secde nebiriye dijminantiya bavê we kiriye xwe ji we çêtir dîtiye û nê wî ji xwe re bikine dost û min ji xwe re nakine dost ku min ev qas ni'met li we kirine û min Emrê melayketa û îblîs kiriye ku ji bavê we re ji Adem re secde bibin û ûnê ûn dostaniya xwe nadine min ûnê dostaniya xwe bidine vî dijminê ha. Wehum lekum aduwun halbukî ev îblîs ji we re dijmin e. Bi'se lizzalimîne bedela. Ev ya yanî zalim zehf tiştê heq rast ji destê xwe diberdin û bi tiştê şaş digirin. Ve ennehu kane ricalun minel insi ye'udûne bi ricalin minel cinni fezadûhum rehaqa. Îdî ku tebî di vê ayetê de wiha hatiye ku dibê efe tettexîdûnehu ve zurriyete hûn ê wî û zurriyeta wî ji xwe re bikin dost. Ha demekî îblîs zurriyeta îblîs jî heye. Demekî îblîs tedî ew jî cinna ye. Demek wexta ku zurriyeta îblîs hebe zurriyeta tevê cinna heye. Tevê cinna cinna hene. Vî di ayeta ku dî dema xwend ve ennehu kane ricalun minel ins ye'udune bi ricalin minel cin. Hinek zilamê ji insa hifza xwe dikin bi zilamê cinna. Ha wexta ji cinna re zilam hebe dême pîrek jî heye. Çunku zilam û pîrek bi hevdû temam dikin. Wî şeklê hanê li gorî va ayeta tê fêmkirinê ku dêmekî di cinna de jî zilam û pîrek hene û dême zuriyeta wa jî heye ew jî zêde dibin. Werhasilî evana li gorî ayetê Quranê hene. Yanî îdî ku dibê hûn hineke van ehlê cahiliyetê berî Îslamê xwe wexta biçûna cîkî vale cîkî vale çolê ve bi rêkî ve wexta biçûna îdî ditirsiyan ku ditirsiyan îdî gazî dikirin digot mezinê vê newalê mezinê vî cî kî ye em xwe davijne bin hîmaya wî. Yanî ji dêla ku ji Xwedê hifz û hîmayê bixwazin ji cinna dixwestin. Yanî digot ev der destê kîja cinna de be mezinê vê derê cinnê vir mezinê wa kî be radibûn hifz û paristin ji wî dixwestin. Tebî ev jî exlaqê kufr û cehaletê ye. Çunku tiştek di destê kesî de tune. Cin jî weke me ew jî mexlûq in muhtacê Xwedê ne. Her tiştê wa destê Xwedê Teala de ye. Bê Xwedê Teala heta îzin nede kes nikare tiştekî bike. Ji ber wê lazim e em ji Xwedê bitirsin, em xwe bispêrine Xwedê, em yardimê alîkariyê ji Xwedê bixwazin. Ema delîla me ser ku vaye zilam, ku dibê zilamê însan e, hifza xwe bi zilamê cin nakin. Demekî di nava de zilam û ew kene. Îdî ev vir jî bernama me qediya. Xwedê selametiyê bide me we tev de. Hûn tev de li Xwedê Teala we muhafeze ke heta bernameke nû.